Duh lêvegera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo civiya û di civînê de her du komîteyên pêşxistina Rêveberiya Xoser û karûbarên leşkerî hatin avakirin û tenê TEV-DEMê û aliyên serbixwe nûnerên xwe di wan komîteyan de destnîşan kirin û biryar e di van rojên bê de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye jî nûnerên xwe di van komîteyan de destnîşan bike. Di civîna lêvegera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê de ya ku ji demijmêr yazdehê sibehê û heta pêncê êvarê berdewam kirî, komîteyên hemwarkirina girêbesta civakî û ya leşkerî ya hevbeş hatin avakirin. Encamên îro derketî ji xwe du qerar bûn. Yek jê ev her du lîjanên hatine bêlîkirin, yek jê lijna eskerî bû, yek jê yê rêveberiyê bû. Ji xwe endamên wê hatin bêlîkirin. Yê aliyê em bêjin tevdem û yê aliyê serbixwe hatin bêlîkirin. Her yekî jê Pênc pênc hatin bêlîkirin. Ew çarê mayê jî wê di rojê berî civîna 25 mehê wê bêne bêlîkirin. 25 mehê de ji xwe ev civînê wana saet 11 çêdibe. Mihsin Tahir endamê lêvegera siyasî ji Erkê re da zanîn ku ji aliyê TEV-DEMê û serbixweyan ve her yek ji Salih Geddo, Ebdulselam Ehmed, Nesreddîn Îbrahîm û Cemal Melle Mehmûd û Selwa Silêman ji bo Komîteya Pêşxistina Rêveberiya Xoser hatin destnîşankirin. Ji bo Komîteya Leşkerî jî ji aliyê TEV-DEMê û serbixweyan ve her yek ji Mistefa Meşayix, Fewzî Şengalî, Mihemedê Mûsê, Mizgîn Ehmed û Ferhad Têlo hatin destnîşankirin. Ji aliyekî din ve nûçegihanê Arkê li Qamişlo ragihand ku biryara Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye sibehê Şemiyê li bajarê Qamişlo bicive û nûyênerên xwe ji bo her du komîteyên navborî diyar bike û xwe ji bo civîna 25 ê vê mehê amade bike. Di derbarê hilbijartinên şarederiyan yên ku TEV-DEM amadekariyan ji bo wê li devera Cizîrê dike, biryar hat standin ku komîteyên lêvegerê vê babetê gotûbêj bikin û pişinyara xwe ji bo civata giştî ya lêvegerê ku roja siyê meha Adarê hatiye diyarkirin, pêşkêş bike. Nûçegihanê Arkê her wiha da zanîn ku biryara roja 25 ê vê mehê her du komîte civîneke hevbeş li dar bixin û piştra her komîteyek dest bi karê xwe bike.